Heciyê Cindî, Hêworî, para duda, gelo çima? Gotina naçalnîk di bîrê de Elî Axa gava ku ranêzîkî li gundê xwe kir, dîna xwe dayê, waye, birek swarên xerîb tên, bi çavê xwe bawer nekir, siyar ber bi gund dihatin. Kuro Davîd! Wî ji Ersewilê xwe re got, Ev çi swar in, çi hewal e? Hey Xwedê malik ava kiro, ji çi re tu nizanî nîşaniya kurê Cewzo Beg e? Kuro law, Cewzo Begê çi? Lê ez bendî çî me? Dibe tu xaşîxa li min dikî? Xeydî ajot û pêş de çû. Siyar edî daxilî nava gund dibû. Axa, Dawîdê li ber xwe ketî, kir ku dilê wî bikire. Tu ji çi re bawer nakî? Xa Cewzo Beg ji êla me nîne, kurabê Ferhan Axa ye. Bi xwe hatiye kurê xwe dizewcîne. Cewzo Begê Hesenî? Erê, qîza kê dixwaze? Qîza Wûsoyê Adil. Çawa? Ya kê? Axê pirsa xwe dita kir û ji caba Davîd veciniqî. Qîza Wûsoyê Adil, ew ê Hesenî, edî nîşaniya qîza wî Gulîzerê ye, axa. Lê çi çaxî hatine herêkirinê, çi çaxî soz û qirar kirine, ew çi çaxî bûye wekî ez haş pê tune me. Hey Xwedê hîşto, ji çi re tu nizanî çiqas binîvane ev cînarê me? Her tişt kereker dikin. De ji binê nîrê Romê derketin, ne Xwedê xwe nas dikin ne axê xwe. Talaşa wan e. Erê, demek tiştê isa jî heye axir. Axir her tişt dereng e axa. Davîd xebera wî birî û zûr bû li çavê wî nihêrî. Lew edî gihîştibûn nava gund û bêhemdê wan xeberdan hate birîn. Elî Axayê medekirî ji hespê peya bû, hespê wî kişandin birin tewlê, wî li sivderê birayê xwe Egî dît. Ew jî pirçûkirî bû û ti xeber ji hev re negotin. Çûn ber bi odeyê. Sivika malê pêrapêra hat sapokê axê bêxe. Kitek êxist, kir ku ya dinê bêxe, dîna Xwedayê li ber derê wan bû xeberdan. Hatibûn pey axê û neferên malê wekî bibin mala Ûso. Elî Axa kir ku derê derva li wan hêrs be, berî wan bide. Lê nihêrî Pîr Qaso hate hundir. Yê tezehatî gava ku dît wekî bû kita sapoka ya dinê jî dikişîne, bi destê xwe re got, Elî Axa, Xwedê xêr bike, ev çi gilî ye, bûk çira min dasê te dêxe? Lê çawa bikim? Ne em hatine pey te? Îjar, îjar wekî rabî û herî. Ji bo çi? Axa ji bo wê yekê wekî dilê cimetê bikirî, xwe nedî revandin. Yana ew gayê dîsa xwe kişî ortê bike, xelqê ji te bide revandin. Gidî şixulê rastkirî xirab neke. Elî Axa fikirî. Û dîna Xwedayê pîrê tevevbûyî, meriv dibêje ji rûyê wî xand û kereker bûk da fehmkirinê wekî sapoka din nekişîne, kita êxistî jî bidê. Û so hate hindir, xoş û bêj da axê, paşê gotê, Axa, sed carî bibaxşîne, şixulek bû çû. Em vê sibê de heviya te û birê ne. Gere hûn jî kerema xwe bên şîrnaya qîza xwe. Elî Axa birê nêhirî, birê jî wî, paşê her de jî û so nêhirî. Evê te ji avirên wan xof kişand. Çav xayînê xwe nas dike. Wî di dilê xwe de got û dîsa berbirî herd bira bû. Axa, te kerem bikin. Niha cimata gund çavnêhiriyê we ye. Êh, axê got û soyê min, gundiyê min, wexta ku êla we bavê te da kuştin, edila diya te hûn hildan, rabûn hatin êla me. Gelo ew roj tê bîra te? Lê çawa axa, zav rind tê bîra min. Emekê xalê min ê Emerîk axa ez destê wî radimisim. Gelek li ser min heye. Dewekî tê bîra te ew pak e. Axê wiha bi ten gotê û idî negot bimbarek û pîroz be. Ji cihê xwe rabû çav kire Egîtê bira wekî herin. Mala Ûsoyê Adil tijî mêr bûn. Gişkan kincê paqij li xwe kiribûn, çek, rihal, kolozên wan ê devetûkî, rişên şerê wan ê reşê qeytanî, çûx, bêşmêrtên wan ê teze, şal, sol, çarixên teze pê kiribûn. Goreyê nexşnexşî, edî çi bibêjî wan li xwe nekiribûn. Di ber pişta hineka de qemeyên zîvî avzêrkirî bûn. Di ber pişta hinekan de kemberên zîv û zêr bûn. Di destê gelekan de tizbiyên karîbar hebûn. Hinekan jî qelûnên xwe dikişandin û ji kişandina wana dû û dûxan tijî odê bibû. Pêforma xwekirin û xeberdana wana bi destê xwe re teyê tê derxista wekî ev ji êlên cûda ne. Rastî jî isa bû. Li wê derê giregirên Heseyniyan bû. Malbavanê Zavê wekî ji aliyê Sînekê ji êla Ferhan Axa hatibûn û isa jî gundiyên Dîgorê ji êla Sîpka hazir bûn. Yên rûniştî hal û kêfên hevdu dipirsîn, laqirdî dikirin û carinan jî yek ji binpiya odeyê dikire qîrîn, Hey xozanê, wey xozanê! An jî dewrêşê Evdî digot. Herçî din jî li wî zêde dikirin. Gava ku Elî Axa hate hundir, berê ewil Cewzo Begê kurapê Ferhan Axa rabû şipiya, paşê cimatê temam çav da wî û li ser lingan sekinî. Kerem bike Elî Axa, kerem bike Egît Axa! Ji heçar yaliya gotinê wekî bêne fêza odê, li rex Cewzo Begê rûnên. Elî Axa û Egît Axa êvarxêriya cimatê gotin û çûne serê odê. Di cihê nîşandayî de rûniştin, belgê xwestokî dane ber pala xwe û bi destê xwe re dîna xwe dane cimatê, çika kî heye kî tune. Paşê bi dorê silaveka dirêj dane hevdu, hela yekî pakî silavvegirtina xwe temam nekirî, yê din digot, Elî axa, Egît axa, hûn her du jî ser çava re hatine, ser sere re hatine. Wan jî kin digotinê, Çavê we li dinê be. Qe hal û kêfê we çi ne? Wisa dorê derbazê yê din dibûn. Serdawatî Koroyê Keleş wî çaxî ji cê xerabû û got, Gelî cimata berevbûyî, hûn berê ewil di ser çava di ser sera re hatine. Ya dida jî bire ev def û dawat bimbarek pîroz be. Îro cimat, hûn çawa ku dizanin em ji Sînekê seba meremekî hatine. Em hatine Gulîzera qîza Ûsoyê Adil ji kurê Cewzo Begê Mistefa Axa re bixwazin. Bira bimbarek pîroz be, bira Xwedê li hev bîne. Cimatê hahanga caba wî da. Niha em hatine, Elî Axa, Cewzo Beg, wekî qelenê bûkê bibirin, Şaya xwe bikin. Belê xaş xeber e. Yekê reh koro rûniştî gotê. De bila ûso xebera xwe bibêje em jî gudariyê bikin. Heyran ez ê çi bibêjim? Bavê keçikê got. We isa xape xap hatin ser min da girtin ez jî qe nizanim çi bibêjim. Ûsoyê min Cewzo Begê xebera wî birî. Bibêje law hema tu kêr Em penêr. Devê te ji çi digere bibêje. Axa û so dest pê kir. Hûn ji wê derê heta li vir ser çavê min re hatine. Xwedê çavê te xay ke, xazgîniyan lê vegerand. Pirs derheqa qelenda nîne û so got. Dewleta Xwedê li serê Elî Axa. Şikir em hewcê tu tiştî nînin. Lê belê li vir gilî jî hene. Erê, Cewzo Beg derç kir. Erê law, tu bi heq î. Cimat, wî got. Dibe ji we re eyan e wekî jina û soyê kurapê me Zeynê. Qîza xwişka min e helal e. Qîza Gulîzerê. Niha jî ez dixwazim qîza wê di mala min de be. Bîna min pê derê. Yekê jî Xwedê bi te ve eyan e. Êvareka zivistanê gava ku ez mêvanê mala kurapê xwe yê Adil bûm, bavê û soyê me. Hema wê êvarê Zeyna min ket ber zarê. Wexteke şevê hatin mizgînî dane me wekî bi destûra xatûna Ferxan ew aza bû û qîzek anî. Gava ku ew xeber gotin ev remetiyê kurapê min ê Adil û Usoyê Zava rengê wan nayse xeydî. Min texmîn kir ji bo qîzê ye. De xîret bû, xwarziya min bû, min got, Adil, zava, hûn ji çi re dilê xwe dikin? Cê ku qîz lê bûne kurê jî bibin. Lê hema ev keçika hanê ku bûye? Wele bile bi navê Xwedê ye ez hema şeva îşev dikim bûka xwe. Navê wê jî datînim Gulîzer. Navê diya xwe ye Rametî. Helbet qey di yaziya min û kurê min de issa nivîsîbûn. Wekî şeva îşev ez bûme mêvanê we û ew keçik jî bê rûyê dinyayê. De ji wê û bi şûn de gava ku min dilê wan kirî hêja rengê wan xweş bû. De rema Xwedê li dê û bavê cimetê be jî li kurapê min î adil be jî. Li yên te be jî gişkan gotê. Kurapê min adil got, Cewzo beg, wekî te issa got, qîzek bû min qurbana te û wî tiliyê te kir. Bire hema navê bûka te jî Gulîzer be. A niha cimata Hesenya, Elî Axa, Cimata Sîpkan, Ûso Law, edî çi dibêjî, xwe em teze nehatine nîşan bikin. Heyran Xwedê li we hevaniye! Çend kala mêran gotin, Qelenê xwe bibir û paşê temama li Elî Axa nihêrî. Elî Axa texmîn kir wekî gişk li hiviya wî ne, li wî dinêrin. Giliyê pîr anî bîra xwe li birayê pirçûkirî yê nîvmirî nihêrî ancax got, Belê, qelenê xwe bibirin. De bira Xwedê te rûspî bike Elî Axa. Cewzo Begê gotê, Bila mal û halê min qurbana te be. Ez birayê te me. Wekî îro te em bêqedir nekirin. Ya Xwedê, ez vê qenciyê nahêlim li ser xwe. Uso law, de qelenê xwe bibêje. Uso hinekî kêfa wî xweş bû. Li her du axên gundê xwe nihêrî, paşê got, Qelenê qîza min, ez çi bibêjim, bira gundî bibêjin. Heyran bibêje û em bizanbin çika qîza te yeka çawa ye, serdawatî gotê. Lêma jî em hatine hema tu kêr beg penêr, çiqas ji te tê bibire. Qelenê qîza min 200 mî, hespeke kihêl, pênc xelat didi ji Elî Axa û Egît Axa re, yê din jî ji diya wê, birayê wê, bavê wê re. Ev e gelî cimet. Ê Xwedê te rûspî bike law. Lê ya axê te gerek negota ew deynê me ye. Ji çi re me dinya nedîtiye an jî mala me axatiyê nake law? Bibaxşîne axa û so şermonekî gotê. Xwedê te bibaxşîne law. Ê erê serdawatî gotê. 200 mî hesp xelat. Lê em jî ew qas erd hatin qe qedrê me li cem te tune? Ew çi gilî bavê qîzê gotê. Hûn li ser çavê min re hatine. 20 pez xatirê we. Ê Xwedê te rûspî bike. Lê xatirê min yekî rîspî gotê. De pezan jî didime xatirê te apê qereman. Lê yê min yekî din bi laqirdî got. De jî min da xatirê te, sî jî min da xatirê Elî Axa, sî jî min da xatirê Cewzo Beg. Xwedê hirmeta te zêde bike law. Cewzo Begê gotê, Idî ez îznê nadim. Ji nav û dewleta me re şerm e. Deynê me ye em qelenê axê bidine te. Te derç kir. Herçî mayî jî bi min qebûl e. De bimbarek û pîroz be. Mervakiya we zirav û dirêj be cimatê gotê. Şêxoko wekî li wê derê bû gote bavê bûkê û zavê. De kerem bikin em nihekê bibirin. Û ewên te ji cê xwe rabûn hatin ortê kereker tiliyê xwe yê mezin dane hev, kefa destê xwe spartin hev, li pêşberî hev qerefîskan rûniştin û li heviya şêx man. Şêx di ser wan re sekinî got, Cewzo Begê Emer Axayê Hemîd Axa, Qîza Ûsoyê Adelê Keloyê Şeroyê Misto, Gulîzer, ji nava dilê Zeyna Emer Axayê Hemîd Axa. Kurê te Feyzo Axa ji nava dilê perîşanê bi te qebûl e? Cewzo Begê got, Bi min qebûl e. Sê cara jî isa cab da, paşê gote bavê qîzê. Û soyê kurê Adilê Keloyê Şeroyê Misto. Te qîza xwe ye Gulîzer ji nava dilê Zeyna Emer Axayê Hemîd Axa. Te bi helaliya Xwedê, bi rezediliya xwe da kurê Cewzo Beg Emer Axayê Hemîd Axayê Feyzo Axa ji nava dilê Perîşan Xanima qîza Mîroyê Selîm Axa. Û so got, Min da, min qebûl e. Sê cara Isa pirs dayê, sê cara jî wî caba xwe da, di pey vê yekê re cimata berhevbûyî temama got, Bimbarek û pîroz be, hezar carî bimbarek be. De bûka min bînin, Cewzo Begê ji xwe razî got. Dê û çend kulfetên gund Gulîzer anîn. Mala qîzê şewitî, bejna ziravî tekrehan, lêvê ziravî kaxitî, pozê pîjîn, dev û lêve şekirî biçûk, çave reş weke tas, enî fireyî meydanî, gulî dihatin heta ser penyan, navkêlka zirav. Ev cimeta rûniştî li heyr ma. Lê şaş û mat ne bikirana ne bixarana tek li wê li bejn û balê binêriyana. Serdawatî nîşaniya wê pêva kir, gustil kire tiliyê, çû serê wê ew jî hate milê wî û dîsa çaryalî ji xa ji xa re gotin, Bira ev şayî bi xêr be, bimbarek be. Û wexta ku gişk li bûkê heyr û hişmetkar mabûn, hew nihêrîn bû repîna yekî ket. Gişk veciniqîn, li aliyê denghatinê nihêrîn lê çi binêrin? Ecêbeka giran. Egît Axa li ser kulav dirêj bûbû. Miriyê îro nîbû yê heft sala bû. Elî Axa hindik ma seva birê xwe hinda bike. Lê Pîr Qaso bi destê xwe re pê re gihîşt, pê lingê xwe hêdîka lingê wî guhaşt û av xwest. Av anîn, Pîr li ser çavê Egîd reşand, guhê xwe da ser dilê wî, li cimetê nêrî, got, Ez hêvî dikim bira cimet şaye xwe bike, tiştek nake, wê niha pak be. Lezekî bi şûn de Egîd Axa bi rastî jî nolanî nexweşekî bi ser hişê xwe de hat. Çend lawikên li wê derê ketin ber milan û kereker birine derva. Elî Axa û Pîr baxşandin ji cemata rûniştî ya tevevbûyî xwestin û derketin derva çûn. Qasekê kerayê li mala Ûsoyê Adil par veda. Ne ew bû şa bibûna ne ew bû ker bibûna. Temamiya gundiyên Dîgorê derheqa Egîd Axa de digotin û gilî ji devê hevde direvandin, xeber zêde dikirin, hûkî dikirin mûkî. Edî çi bibêjî wekî nedigotin derheqa wî zilamî de. Paşê gundiyên Êzdîxanê pê hesiyan, Egîd Axa, Egîd Axa bû dengî heydade. Êla Cemaldînan cumka jî bihîstin û her yekî jî berê xwe dida mala Elî Axa. Diçûne dîtina birayê wî, dipirsîn çika çi hewal e. Lê kesekî jî serederî tê dernedixist. Egîd Axa roj bi roj diheliya, belengaz dibû. Ne dixar ne vedixar. Elî Axa hekîmê Dîgorê anî. Wî çend pirs dane nexweş, li zimanê wî nêherî, got çiqa radizê, medê wî heye, tune, çawa ye, Gawa ku caba xwe nestand, serê xwe nayse hejand, çavên xwe kuta çavê Elî Axa û da fehmkirinê wekî derên derva. Derketin. Ne deng ne his. Gişk li hiviya hekîm bûn. Lê hekîm ker bû. Te digot daha dike, te digot zimanê wî jî hatiye girêdan. Kerbûneka bêpergal par veda. Elî Axa edî xwe zeft nekir, li sifetê wî yê qirçimî nihêrî gotê, Mala te ava be, te em kuştin, hilbet? Paşê mirov digot ji pirsa xwe şerm kir, serê xwe berjêr kir, dîsa demekê ma bê cab. Lêvên hekîmê kal te digot ji hev vebûn, ciyên diranê wî ketî neyse xuya kirin û wiha got, Elî axa, heyf, heyf! Te ji çi re zû cab nekiribû? Dereng e. Ez çi bibêjim? Zimanê wî ew perê spî li ser tiştekî xêrê nabêje. Ew rengê wî ye spîçolkî tiştekî qenciyê nabêje. Ew wekî na xwe ranazê gelekî xirab e. Wekî din çi bibêjim? Hal gelekî xirab e. Ay wekî te bibira ser hekîmê Qersê Celalyan dibe ku îlacek bibiya lê ew jî dûr e. Dereng e. Zaf dereng e. Û te digot dî serxweşî dida birê. Elî Axa jî xwe bîr nekir, çendilkek kereker kire cêba wî, ew ê te bi serê xwe razîbûna xwe gote wî û cimeta berevbûyî li hespê zîn û bûsatkirî siyar bû, da serê riya xwe hêdîka ajot û çû. Yekî xanî jî li wê derê bû. Di pey çûyîna hekîm re pirseka wiha got. Wekî hekîmê me ev bû ê bê halê me wiha be. Û di binê simbêlê xwe yê zerîn re te digot kenekî pêkeniya xwe da kifşê û bi destê xwe re mina bû. Ew yek bi Elî Axayê bi xwe de xeniqî xweş nehat. Kir ku caba wî bide lê nedibû, li cem ewqas giregirên Cemaldînan, dilxêran nedibû gilîkî sar bigota. Îcar kir ku ortê vekişe, lê dîsa nebû. Ewî xanî pêşî girt. Heyran, wî got, çawa ye? Ewqas mêrên eşîretê weke wî hekîmî jî nabin. Ne pêşên me hezarên mîna Egît Axa qenc kirine. Wele xalê min rast dibêje. Yekoyê Becerliyê got, Kanê Elî Axa, hela reme li kekê min be. Ca bibêje we gazî koçek gulê kiriye? Ka ew çi dizane wekî gazî bikinê? Kurapekî Elî Axa li dewsa axê ca bida. Hey mala we ava be, ya ku koçek gulê dike qe heftê fêlşêrên te nikarin bikin. Çend kalê bi rûdan xebera wî dêv da girtin. Dizanî çi? Dîsa yekoyê Becaliyê kete nav xeberdanê. Ez nizanim koçektiya gulê çawa ye, lê ez dizanim ew zaf aqil e. Belkî ew rêkî ji hev derxe yana bi zora me nabe heyran. Bira be, em ê wê jî bînin. Elî Axa bi ten got û berbirî cimatê çû. De kerem bikin em herin odê. Mal ava be. Ew ê xanî xebera wî birî. Kuro, wî gazî lawikekî sivik kir. Ez dibêjim na koçek li Emançayîrê ye. Tu niha li hespekê siyar be. Yekî jî destkêş bike, herî wê derê, koçekê siyar bikî bînî. Bê xalê min Oko gazî te dike. Û kir ku tiştekî bike destê wî, xort veciniqî. Pî simila xalê Oko, ev bû êzidîkî? Soromorobûyî bi şûnda vekişa, destê xwe bi xwe girt. Hema vê saetê ez ê herim. Li perê ezman be jî ez ê seba xatirê te bînim. Emrê te dirêj be. Yê xanî gotê paşê li cimata li dora xwe nihêrî çika şaşa wî çawa qebûl kirin. Gişk beşerxaş bûn. Gelo ji caba gede beşerxaş bûn an jî bêfesaliya wî? Tiştek fehm nekir û hêja bi rex wan ket û çû oda kimkimî. Wekî dest bi taştê bikin. Heta ku wan nan dixwar, heta yên ku xeber didan, cixare dikişandin, mijûlî dikirin, royê jî edê riya xwe diqetan. Bû berê êvar. Hema wî çaxî gotin, Wele Temo Howa koçek gulê anî. Elî Axa rabû çû destê wê, li pey wî jî herçî din. De edî bû pirs û hewalên teze. Koçek gulê kulfeteka navsere bû, yeke kinî xward. Ji çavên wê te digot agir dipekin. Devê wê mezin, porê dirêj, enî kuçik, lêvê qalin, kincê paqij lê gelekî maqûl û giran. Wexta ku pirs û cab xilas bûn, ewa te wiha got, Elî axa! Temo rêva min re her tişt got, wekî seba Egîtê we gazî min kiriye. Rast e? Erê wele, isa ye. Axê caba wê di ber xwe de da. De wekî isa ye, niha ew li kî derê ye? Min bivin cewî, çika çi hewal e? Ez ê bêm ji we re bibêjim. Belê, bira gotina te be. Elî Axayî got, Paşê çavkire xulamê binpiya odê wekî koçe gulê bibin bal birê. Koçe gulê li nava dinyayê de çi di nava êzdiya de diqewimî guhê wê li ser bû. Dihatin jê re digotin. Wê derheqa Egît Axê û şîraniya Gulîzerê de jî zû de bihîstibû. Derheqa wê êvarê de bi temamî ha ji mala Elî Axa hebû. Gava ku çû hundirê oda Egît, dît wekî pişta xort bi dêrî daye, berê xwe daye dîwêr, lehîv kişandiye ser serê xwe. Eva te yên pê re hatî çavê xwe ji wan re qirpand wekî dêrî bigirin û herin û bi xwe jî pêş de hat û bi piya wî de ji xwe re giran rûnişt. Ya Rebî tu qewat û saetê bidî min. Wê xwe bi xwe re got, Me li cem van giregiran nedî şermiyê û hêdî hêdî derbazî şixulê xwe bû. Egît axa, ez bi qurban, ca ji pîredêka xwe re bibêje çika ji kî dera xwe gazinî, kê dêra te dêşe lawo? Bire seva te kor bim, çavê min birije, ez bi qurban. De vegere, vegere, gilîkî ji xalojina xwe re bibêje birayê min, bav û birayê min, xayê min. De ez bi qurbana serê te bim Egîtê min. Lê Egît ker bû. Te digot jinik bi dîwê re xeber dide û dîwar ker e çawa her car. Ne deng ne hes, bersiv tune. Ecêba giran, wê çawa bibiya? Koçek Gulê deqekî kete nava halekî giran. Te hew dizanibû rê temam li ber hatin hindakirinê û ji şermê ji hêrsê sûretê wê sor bûn. Lê xwe zeft kir. Egîtê min wê xeberdana xwe dûmayî kir. Axir ji bo çi xeber nadî? Pîrê qurbana te be. Helbet çi li te qewimiye? De dibên derd heye, derman jî heye lawo. De vegere ca gilîkî bibêje hema xeberekî. Û wexta ku dît wekî dîsa dengê xwe nake, hêdî û nerm destê xwe bire binê lehîfê, kir ku lingê wî bigire û mizde. Egît axa sil bû û pêrepêra lingê xwe kişande ber bi zikê xwe. Koçe Gulê destê xwe bi şûn de kişand û çavên wê te digot şemal dan. Law, wê got, tu dewsa kurê min tî, ka, ka lingê te mizdim bira rehet bibin. De ez bi qurbana te me, gilîkî ji xalojina xwe re bibêje ez rabim herim. De ez qurbana wan tilî û pêçê te yê bilûrvaniyê bim. Lê vê carê destê xwe bi fesal bir ber bi serê wî, porê wî mizda û hêdê hêdî destê xwe bir ber bi eniyê. Gede vê carê edî xwe zeft nekir, bi destê wê girt û bi şûnda da. Gulê hêrs lê bû, Lawo! wê got. Wekî tu dengê xwe nakî, wele bi navê Xwedê ye ez ê vê saetê leyfê li ser te bavêjim û te bikim sosret. Bes e ji te re. Û bi rastî jî her di destê xwe bi niçekî lehîfê girt û kişand. Bi kişandinê re gede jî lehîf girt û bê hemdê xwe vegeriya aliyê wê, ew dît, saw jê girt û kire qîjîn. Vê saetê ji vê derê biceme pîra keftor, vê saetê! Çiqas zora wî hebû kire qîjîn. Bi dengê wî re temamiya odê li xwe xurcilî. Lê Elî Axa nehîşt kesek ji cê xwe bilepite. Dîsa wî ji xulamê xwe re got, Wekî here lê binêre çika çi hewal e. Evê te ku çû dêrî vekir, ecêba giran. Egît Axa waye qîrreqîrra wî ye û koçekê xwe daye pişt dêrî û sekiniye. Dilerze, Koçek mal xirab te çi kiriye? Xulam gotê û kir ku destê wê bigire bikişîne, Wî ku issa kir, de bira xêr û bê li serê te de bibare, kevir û kuçik li serê wî de. Koçekê issa bi destê wî girt û gest wekî xûna sol li ber neynûkên wî re avîtin. Paşê berda û lê kire qirîn. Kurê ne merivan, dûrî dê bavê, çawa ye, te hê nizanî ez koçek gulê me. Ez yê dîn tînim serê rê, Ez miriyan qenc dikim. Na tu hatî dikî ku min ji vê odê derxî? Ne min ji te re got, kesek, tu qûl û bende di ser min de bira neyê. Û dîsa gihîştê, şemaqek neda wî feqîrî, te digot topek ji topa ezmanan lê da. De edî wî sûretê xwe girt, derî xirp girt û çû. Gulê hêja xwe zeft kir û li nava cî û nivînan hêrî. Egîd Axa jî zû da navê Koçek Gulê bihîstibû. Ji zû da derheqa hunerên wê de jê re gotibûn. Lê herçî li ber çavê xwe dît, edî zengirtî ma û dengê xwe kişande zikê xwe. Zûr bû li wê nihêrî. Xwedê tu bidî xatirê navê xwe. Dûr, dûr! Wê got û kev bi dêv ket. Ya Xwedê, nivîna te nivîna xêrê ye, Xadê, Xadê! Xadê ez dêlik im û tu bidî xatirê navê xwe, li hewara vî feqîrî, li vî zilamî bê, ya Rebî, ya Xwedê! Dûr, dûr! Wey, wey! Û rabû banz da, qunde bû, li dora nivînê Egîd çû û hat, reviya vî alî, wî alî, li singê xwe xist, li nava çavên xwe bû kurekura wê giriya, te digot şînê dike. Paşê li kulekê nihêrî û qirç li nava çavê xwe da û bû pirqînya wê kenya, kenya, ewqas kenya wekî westiya û bû repîna wê kete ser erdê, kefê ser sûret hilda. Egîd Axa wekî heta wî çaxî lê dinihêrî, lê mabû şaş û mat. Ji heybetan tana kiras û derpe ji nava cê xwe banz da, av anî li ser çavê wê reşand. Koçek wî lavayî dikir. Bidî xatirê navê Xwedê, bi ser hemdê xwe de were, rabe, hişyar be. De rabe, binêr, Binêr, tu çi bibêjî ez ê gudariya te bikim, ji te re bibêjim tek rabe, yana xelqê çi bibêje? Dîwanê ji birayê min re çi bibêje? De rabe, hişyar be, gidî, ez mirim, binhêr! Û kete nava cê xwe bû îske îska wî. Koçek Gulê bi ser hemdê xwe de hat, heşê xwe berhevî serhev kir, rabû vê carê çû ber serê Egîd rûnişt, xêlekê kerm ma, Egîd Axa lehîv ji ser çavê xwe bi şûn da kir û her di li hevdu nihêrîn. Nihêrîn û te digot dilê hevdu xwendin. Dilê hevdu kirîn, beşer xweş bûn û hêja dest bi serê giliyan bû. Law, Koçe Gulê got. Ez hatime wekî îlacekê ji te re bikim. Te ji vî halî derxim. Tu jî aha tînî serê min, şerm e ji navê birayê te re. Niha derdê dilê xwe ji min re bibêje, ez ku heme gulê me, li kî derê hebe jî ez ê giliyên te bînim serî. Tek tenê tu bibêje. Çavê xwe kuta çavê wî û kir ku bi çavan dilê wî bixûne û zar zimanê wî bide gerandin. Ya Xwedê law wê got, ya te pê girtiye ya xêrê ye, rêke dirêj li pêşiya te ye û şikir oxira te oxira xêrê ye. Û li neynika xwe nêrî, paşê dîna xwe da kulekê, her di destê xwe dirêj kir, te digot bi yekê re xeber dide, dibêje û dilûbîne. Şikir şikir Xwedê ji navê te re şikir. Û careka din avrû da wî xortî, wê edî aqilê wî biribû. Niha çawa bixwesta wê pê re xeber bida. Her tişt fehm kir û dengê xwe û dîtina çavê xwe tev da gihastin, te digot bû diya wî ye helalî zelal. Dilê xort edî cem vebû, lazim bû pirsek jî wekî vebiya. De bibêje ez qurbana serê te me, Xalo jina te qurbana wan çava be, de bibêje malavayo, de bibêje ez teqiyam. De birayê min bibêje, bibêje. Û destê wî girt, bire ber devê xwe maç kir. De bibêje lawo bibêje. Egîd axa li ber xwe dida. Ji şermana sûretê wî sor bibûn. Reng dida, reng distand. Lê edî hiş ji sêrî çûbû te digot koçekê ew serxweş kiriye. Kiriye zarokeka dilsaxî dilpaqij, wekî tiştê di dil de li ser zar û zimana. Kir ku tiştekî bibêje, paşê bênijî sebir hat. Koçek veciniqî. Mala min şewitî, ocaxê min kor bû. Wî xwe bi xwe re got, Sebir kete ortê. Edî her tişt çû, nebêje. Û gune gune zûr bû li wî nihêrî. Gunê hêsîra wê lazê bi wê dihat. Isa pirçê xwe kir, isa bû qerteleka reş sekinî. Egîd Axa wekî qetê dernedixist çika çawa bênijî ji nişkê we wî bi destê wê girt, çavê xwe girt û got, Dayê! Ha canê! Dayê dîsa wî wekiland û sekinî, Gelo qe çawa yî? Wey ez qurbana wî zar zimanê te yê şîrîn, wey çavê diya te kor be law, çawa bibêjî ez isa me. Ez bi qurbana te, tu çi ji min re bibêjî, ji sola xwe re bibêje, qet xema mekişîne law. Ez gulê me law. Qe tiştê şerm tune law, tu jî weke zêdoyê min î. Mêzîna te li ser ya wî re ye. Bibêje, bibêje birayê min bibêje. Dayê, de bise ez ê bibêjim. Ez ne nexweş im tu zanî? Lê çawa ez bi qurban zanim? Ji şermiyê rûreşî tê. Tu jî dewsa diya min î, ji kerba Gulîzera û so ez isa bûme. Hiş û aqilê min çûne, axir ew li ber çavê min birin dane yekî xerîb. De niha bibêje ez çi bikim, çi xaliyê li serê xwe bikim, nikarim ta bikim. Ji derdê wê ne xew dikeve çavê min, ne jî nan tê bîra min, ne jî dikarim dilê xwe ji yekî re vekim. Axir dereng e, ji navê mala me re jî şerm e jî. Şerm e dayê. Wexta ku wî dilê xwe isa vekir, lingê gulê edî erd negirt. Ew edî gihîştibû meremê xwe, li ber êl û eşîretê şermî nedima. Hemin Elî Axayê jî wê rind ew xelat bikira. Wey ez bimirim Egîto, çavê diya te bira birije, de te zû dav bigota law, çi tiştê şermê hebû. Xort û qîz, edetê dinyayê isanê ye. Niha jî ya te ye kurê min î şîrîn, cara min. Erê, hinekî dereng e. Dibêjin edî karê wê dikin, cihêzê wê bi ser hev de anîne, wê havînê wê bibin. Paşê tiliya xwe da ber çena xwe û giran giran got. Lê tişt nake law, rabe rûnê, bira nanê te bînin bi xwe, ez ê jî herim xwe li guhê wê xim, xebereka xêrê ji te re bînim. Û edî mecal nedayê deyn li diya wî kir. Xatê xanim, mala bavê te şewitî, lê tu qet nabêjî egîtê min tî ye, birçî ye, dezû bike parî nan jê re bîne. Xebera Koçek Gulê pêra pêra kete guhê gişkan. Şabûn kete nava cimata rûniştî, giregirên eşîretê. Wê demê di nava gund de ji her derê gotin, Wekî pêparê Koçek Gulê bi xêr bû. Egîtê Emerîk Axa bi ser xwe de hat, ber bi xêrê bûye. Ew ku wê gavê Koçek Gulê edî ji malê derketibû û teletel berê xwe dabû ber bi mala Ûsoyê Hesenî. Êvar bû dî. Êvareka biharê ya xweş. Herçî mêrên mala Ûso bûn, ew jî çûbûne odeya Elî Axa û çavronkayî didane wî ji bo pakbûna Egît Axa. Gulo jî di nava mala Ûso de ketibû xeberdanê. Wexta dotina çêlekan, diya Gulîzerê û xwişka wê Gevez çûne tewleyê wekî çêlekan bidoşin. Koçek Gulê û Gulîzer jî li ber tendûrê ji cih xwe ranedibûn û giliyên rojê dikirin. Koçekê gava ku dît kesek li vê ortê tine, xeber bi destê xwe re gihast û wiha got, Law, ji wê yekê re çi dibêjî? Çi yek? Qîzika soromorobûyî pirsî. Hey kuçkê dûrê dê bavê, yan tu fehm nakî ji min dipirsî? Lê çiyakî mîna Egît Axa merûmî seba te dimire, tu jî hatî gorê cihêzê xwe çêdikî? Xweş bazar e. Ez ê çi bikim koçek? Çi ji destê min tê ez çi bibêjim? Mêr bû bira bihata bavê min re xeber bida ez jî ji xwe re bibirama. Niha edî ez çi dikarim bikim? Roja qîzê reş be ka kî ji wê dipirse wekî ji min pirs bikin. Edî dereng e. Dewekî isa ye law. Qe na hema carekî bibîne gune ye. Ji derdê te hal û maş bûye. Hema bi devekî gilîkî bibêjê hema pirsekê dîsa diçî Xwedê bi oxira te re be law. Bê ez merûmê çi bibêjim? Tu dizanî hê ji malê dernexistî me jî ez çi dikarim bikim? Tu hema bibêje. Erê koçek di dilê xwe de şabû gotê. De bira gotina te be. Demek di pey ji malderxistinê re hemin bihar e. Rojekê çend qîzan bi xwe re hilde here çolê bi menya pincarê. Bira ew jî bê li wê derê te bibîne vegere bê weke birakî. Erê ew dikeve heşê min, keçika dilsax got. Lê koçek, ez bextê te û kurê te me. Vî gilî eşkere nekî, yekî jî ew bi xwedayê xwe bira bê çika çi ji min hêsîrê dixwaze. A ez qurbana wî aqilê te, koçekê germ germ got. Qe xema mekişîne Gulîzera min, tu jî li dewsa perîşana min î. Ji Xwedê ve eyan e, mêzîna te di ser ya wê ve ye. De ez edî çûm, ez ê herim bîjme wî feqîrî, ja wê çiqas şa be. û cî bi cî deyn li diya wî kir. Lê lê Zeynê ew qe çawa ye qe li mêvana nabî xayî, de ez çûm malî ava. Û dîsa teletel bi dîrî re bi lez fizirand. Zeynê elba şîr danî wekî bê nehêle here. Hew lê nihêrî û so ji dîrî de hat. Qîzê ew kî bû hêşka ji malê derket? Wî bi tirsa di dil de pirsî. Ji çi re çi bûye? Jinika tevevbûyî caba wî da. Koçek Gulê bû. Koçek Gulê? Wî ecêbmayî ew xeber wekiland. Seba çi hatibû? Giliyê wê çi bû? Ez çi dizanim seba çi hatibû? Heta ku ez çûm min çêlek dotin ew êdî çûbû. Wey mala bavê te kavla kulê be jinik. Koçek Gulê ji destê min çû. Bi dengekî nerehet got û pêra pêra bi şûnda vegeriya. Heciyê Cindî.